Têmûrê Leng, fatihekî xeddar ê ku demekê seranserê Asyayê di nav xwînê de xeniqandibû. Navê wî yê tam Têmûr kurê Teregay ê Barlasî ye. Di sala 1337an de li bajarê Şehrê Sebz a bi ser Ozbekistanê îroyîn ve ji dayik bûye. Têmûrê ku ji xantiyeke biçûk dest pê kiribû, di maweya 30 salan de artêşên Îranê, Ordaya Zêrîn, Misir, Împaratoriya Osmanî û Hindistanê têk şikandibû, erdên Rûsyayê dagir kiribû û seferekê ber bi Çînê ve jî saz kiribû. Têmûr di sala 1450an de di 67 saliyê xwe de di sefera xwe ya Çînê de miriye. Li Ozbekistanê jê re dibêjin Emîr Têmûr û wî wekî qehremaneke xwe yê netewî dihesibînin. Li hemû bajarên Ozbekistanê jê re abîdeyan datînin. Ev tirbe şehane jî li bajarê Semerqendê li ser gora Emîr Têmûr hatiye avakirin. Goristana Têmûriyan, Têmûr Leng, Tirba Reş, du kurên wî Şahrûx û Mîranşah û çend neviyên wî. Lê ya giring çîroka efsaneya li dor vê goristanê ye ku li gorî efsaneyê eger gora Têmûr bê vekirin yekser şerekî pir xeddar û xwinrêj dest pê bike. Ji xwe 20 Hezîranê sala 1941 arkeologên Sovyetê gora Têmûr vedikin û skeleta wî derdixin. Du roj şunda duyemîn şerê cîhanê dest pê dike. Lê belê Ozbek bi xwe jî baweriya xwe bi vê efsaneyê nayînin. Wekî din rasteqîniya gora Têmûr bi xwe jî heta roja îroyîn mijarekê nîqaşê ye. Kesî nizanîbû hukimdar li ku hatiye veşartin. Nizanîbûn û arkeolog lêgerîn dan destpêkirin. Komeleka arkeolog li bajarê Şehrî Sebzê dest bi lêgerîna gora wî dikin. Lê termê wî peyda nekirin. Tirba wî vala bû. Tenê piştî wê ji bo lêgerîna tirbê emîr, arkeolog di meha Gulanê de tên Semerqendê. Ew dest bi kolandinê dikin û tenê di meha Tebaxê de gora emîr peyda dikin. Ne ku di meha Hezîranê de. Ji xwe belgeyên lêkolînan di destê me de hene. Di şerekê de sala 1364an Têmûr ji ranê xwe û ji milê xwe birîndar dibe. Li piştî qencbûnê ew kulek dimîne. Ji xwe ji ber wê jî bi navê Têmûrê Leng an ku Têmûrê Kulek derbazê dîrokê bûye. Têmûr ji ber ku ne ji neviyên Çingîz Xan bû nedikarê ser navê Xan werbigire. Ji ber vê sedemê jî di jiyanê xwe de tenê nasnavê emîr an ku waliyê hilgirtiye. Dîroknivîsên wê serdemê dinivîsin ku Têmûrê Leng şêniyên hemû bajarên ku dagir dikir qetil dikirin û ji bermayiyên wan pîramîdên mezin ava dikirin. Lê heman Têmûr bi rijandina xwîna gelên wan welatan ku dagir dikir, zanyar û hoste û hunermendên wan jî dibirin welatê xwe. Di encamê de dema ku welatên cîran wêran dibûn, bajarê wî Semerqend jî bi nexweşxane, medrese, çavdêrxane û qesrên xwe yên sipehî mezin û bedew dibûn. Ji xwe ev qesr û medreseyên ciwanên ku îro Semerqendê li cîhanê kirine navendeke geştiyariyê, wekî berhemên Tîmûr û xelefên wî tên hejmartin. Kamşedadî Rûdaw, Semerqend, Ozbekistan.